Kirêkarên meydanka karê li taxê pîşesazî gazinda nebûna karî dikin. Ji demjimêr heftî spêdê li ber serma zivistanê ew çaverê ne xwedankarek wana bide te karî. Piştî çaverêbîneka dirêj lê piraniya wan destbale diçine di nav zarokên xwe de. Em sed amil tê hene bêşol in. Em ji hikûmeta herêmê daxwaziyê dikin bo me cejnekê çêbikin em lê bisekinin. Hinde heyva em çar roja heftiyê rojekê çine şol in, 10,000 15,000 em bêşol in. Ev e heme feqîr in. Daxwaziya me ev e ye harîkariya me bikin. Ev e heme feqîr in, kirêdar in, bêşol in. Li vêrê em bisekinin ber Baranê havînê jî germ e şol nîne. Ev e 20 sal em vêre. Şolê me ev amiliye ye. Em hêvî dikin ji hikûmeta herêmê, berpirsê herêmê harîkariya vê alemê bikin, evan feqîra bikin, evê têne vê meydankê, li ber vê baranê, li ber vê sirê. Rêja bêkariyê li Herêma Kurdistanê 9.4 e û Rêveberê Sendîka Kirêkarên Kurdistanê li Zaxo sebaret kirêkarên meydanka karî li taxê pîşesazî dibêjît kirêkarên biyanî kar têkirin karî kiriye. Carê eger em behsê rêja bêkarî bikin sala 2019 9.4 bî bes û em me li ser vî sîstemî şolit kir û em bawerî bi van Data delîvêtkarî nînin. Ev e ne bi destê me û ne bi destê kesê ji wan e ne çiku carê zivistana jî û carê ev meseleyê koronayê jê teyn û delîvêtkarî jî bi êkcar êkcar kêm in û heqîqet kirêkarê biyanî ji nav me de teyn ewan kirêkarê biyanî jî ya wekirî ev rêja bêkariyê êkcar nav me de zêde bibe. Li sala 2020 1943 kes wek endam li Sendîka Kirêkaran hatine tomarkirin. Ji sercemê 12,559 kirêkarên endam, 526 endam ji regezê mê ne û yên dî jî ji regezê nê. Li gorî Sendîka Kirêkarên Kurdistanê jî li sala borî deh kirêkarên navxweyî li demê karî giyanê xwe ji dest dabûn. Diyar Şikrî, Xanî News, Zaxo.